Piştî di sosyal medyayê de hatiye belavkirin ku fermandê fermanda Şengalê di salyada karesata Şengalê de gotî, Hindî ummeta Muhemmedî hebîtin dê ferman bi serê miletê Êzdî de hên. Ev mijare gelek germ bû, bi taybet di torên civakî de û ji layê hindek zanayên ayînê Îslamê ve. Li Şerfedîn û li binarê Çiyayê Şengalê beyannamek ji layê civakê Êzdiyên Şengalê ve hat xwendin ji bo raya giştî û hikûmeta herêmê û ya Iraqê. Got ev ê beyannamê de bi tenê bi zimanê erebî hat gotin. Ji ber ku me wisa dît ku cihê mixabiniyê ye hinek aliyan bi taybet ser medya civakî wan bêtir birayên me yên misilman han dan ser vê gotina ne dirust hatiye veguhestin ku ji aliyê Qasim Şeşo fermandarê Pêşmerge li Şingalê ve hatiye dayîn. Her wisa ev ê beyannamê de hatibû ku îdana her hêrişeka tundrew dikin ku ji layê torên civakî ve dihêne kirin li ser miletê Êzdî û bi taybet li ser awarên niha li Herêma Kurdistanê dijîn û ji ber ku dê bîte metirsiya pêkve jiyanê. Em her gotineke tundrê şermezar dikin. Em her wiha her êrîşeke ragihandinê ser Êzîdiyan şermezar dikin. Em daxwaza derxistina qanûnekê dikin ku gotinên tund wekû tawan werin hejmartin. Em her wiha daxwazê ji xelkê dikin ku xwe dûrî gotinên tundrê bikin. Xala Sisyan, Em hikûmeta Iraqê û ya herêmê û civaka navneteweyî agahdar dikin ku metirsî ser miletê Êzîdî heye, bi taybet li kampên derbideriyê. وبشکل خاص فی مخیمات النزوح. Dadgeha Bilind a Tawanan li Mosilê fermana girtina Qasim Şeşo daye. Piştî wê gotina wî li salyada karesata Şengalê de ku ev kese bihête girtin gor yasa jimara 195 ya sizayên Iraqê ku bi tuhmeta sifkatî bi ayînekê dî kiriye. Kawa Omer Dengê Emrîka, qeza Şengalê.